Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd û pesên her ji wî Allahê re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me yî Muhammed bê aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî ku di rêya Xuda de cîhat û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hûn tende bi xêra tên, ser çavara tên, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana, aleykumesselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ku selam dana, min ji wan dibêjin. Aleykumesselam, Xwedê ji wan razî bê. Hûn tende ser çavara tên, ehlen ve sehlen. Gelê temaşevana, em li benda pirsê we ne, pirsê we hebin, kerem kin pirsê xwe binivîsênin. Xwedê ji wan razî bê. Belê gelê temaşevana. Parve bikin yanî paylaşma bikin vê weşana zindî vê canlı yayînê. Em ê înşallah dîsa ji Qur'ana pîroz hinek ayeta înşallah em ê bi bîr bênin. Sûretê Îsra ayeta 22 û berdewam. Belê gelê temaşevan e. Sûretê Îsra ayeta 22 û berdewama wê înşallah em ê bixwînin mana wê bibêjin bi zimanê kurdî em ê şîrove bikin. Hevalekî pirsa xewna kiriya wela ez ji mana xewna fêm nakim. Belê. Û Xwedê Teala baqa kesê ku di heps û zîndana de ne Xwedê Teala xilasiya wa jê bike înşallah. Xwedê Teala alîkariyê wa bê û Xwedê Teala riya heqiyê û hîdayetê şanî me tev de bike înşallah. Însanek Musliman destê xwe bide yekî ney Musliman ma çawa ye? Yani paqij e temîz e yani tişt nabe. Ya vêga hungulîsk gustîlk ne farz e yanî ji zilama re ya zîv sunet e û zêr heram e yanî zilam nikarê zêr ji xwe re xwe ve bike bişuxilîne. Belê gelê temaşevanan. Belê Muslimanê gunehkar Wextê ku hene cehenemê bê cezayê xwe çiqa bi wirandin xwe Teala çiqa ceza ji wan xwest dîsa wê hene cenetê. Belê ez ji xewna fêm nakim heval. Nerê temaşevan qusirê nemêzênin ez mana xewna nizanim. Belê gelî temaşevan em ê derbasî ayeta bibin. Sûretê Îsra ayeta 22. Bila temaşevanê me zêde bibin wilo car carna telîka xwe li ekrana telefonê bidin ew emojî û ew derdikevin gelî temaşevana bi wî şiklî dikeve keşfetê de. Belê. Xwedê ji te razî bê hevalê Wedat ser çavar ehlen we sehlen. Telîka xwe car carna wilo teliya xwe li ekranê bidin, li ekrana telefonê bidin temaşevanê me înşallah zêde bibin û ev weşana me ya zindî canlı yayîna me wê têkeve keşfetê de û wê înşallah gelek însan bibînin. Bila xêra we bê. Em ê înşallah derbasî mana Qur'anê bibin sûretê Îsra ayeta 22. Rabbê alemê dibêje çi? Dibê la tec'al ma'allahi ilahen axera. Digel Allah Teala ti ilahekî din çêneka. Yani ji xeyrî Allah bi Allah re ilahne din qebûl neka. Dibê ez ê baweriyê bi Allah jî bênim û. Û ez ê hinek îlahê din jî bikime şirîk jê re, ew lê çênekim. Yanî çawa bi Allah re hinek îlah yê werne girtin? Wexta ku ji xeyrî qanûna Allah Teala tu qanûna hinek beşera tu qebûl bikê, heqê qanûnçêkirinê tu bidê hinek beşera, ava te ew jî kirine îlah. Lewra mana îlah çi ya? Ê ku qanûn û nîzama deynê. Ev heqê îlatî ye, heqê qanûnçêkirinê, heqê serbestkirin û yasaxkirina tişina. Ev heqê kê ye? Heqê Allah Teala ye. Vî heqî ji xeyrî Allah nede tu kesî dî. Divê min ma yekî zewcandî mesela zilam heş pîreke zewcandî bi mêr bikê ma çawa ye heram e guneh e. Qet'iyen kêr nayê. Pîreka zewcandî çênabe heş zilamekî dî bikê. Zilam çênabe heş pîrekeke bi mêr bikê. Belê. Ya vêga dibê zarokeke me tenê heye û em em naxwazin zarokên me çê bibin. Heram e guneh ya ma yek zarok çi ye ya? Sê zarok, çar zarok ne tu tişt in. Ya ku çar zarokên we hebin jî dîsa hindik in kêm in. Pênc zarokên we jî hebin hindik in. Divê ku heft, heşt, neh, deh zêde bin. Heta Xwedê Teala bê bes. Ya zarokek heye dibê bes e ya dibê em naxwazin. Dibê em naxwazin çê bibê. Kêr nayê heram a. Bi timamî zaroka qut bikin guneh a. Zilam, pîrek, jin û mêr qerarê bidin bê em hew zaroka çê dikin guneh a. Hema ka zarokek çê ya? Zarokeke bi tenê ku di malekê de mezin dibe ew zarok zarokekî ewarê ye, serserî ye, şimariq e. Çima hema dibînê û nabînê tiştê malê hemû jêr in. Dibînê nabînê hema dêwbav pê ve eleqedar dibin, zemanê xwe li wî tenê derbas dikin. Dîtiye û nedîtiye mal li ser hesabê wî ye. Wilo mezin bûye. Sibayî dî nikare tiştê xwe bi hevalê xwe re parve bike. Hey dîtiye tişt li ser hesabê wî ne. Zaf zerar e ji wî zarokî re. Belê, gelê temaşevanan. Yek dibê ez Misliman im lê kelîma şehadetê neaniye. Yaw yê ku ji ewil de Misliman e mecbûr e mana kelîma şehadetê welew negotibê jî bawer bike yanî ji Allah pê ve tu îlah nîn û Muhammed Resûlê wî ye. Ev vî tiştî qebûl dike yanî. Însanekî ji ewil de Misliman e, ji bab û kaleba Misliman e û wilo bi Mislimanetî mezin bû, ji xwe Misliman e. Lê yekî kafir bê, ji ewil de kafir bê û bixwaze Misliman bibe divê ku kelîma şehadetê bêje yanî. Baş e Xwedê ji we razî bê. Êvara mo di ber mezela re derbas bibe Quran tê xwendin an na belê mo kalê ji wa re dua bike silam bide Quranê bixwînê. Nexêr çiqa zarok zêde bin bereket jî zêdetir dibe. Rabbê alemê rizqê wan dide û rizqê dêwbab jî dide. Ne got dê û bav wa zaroka xwedî dikin. Mo Quranê bixwênê û dev jê berdê ma çawa ye? Yaw ne guneh e. Lê awa tu ji wê xêra wê tu mehrûm î dî. Yaw zewaca zeydê yekê dido sê çar caiz e. Zilam hekarê heta çar jinan jî bizewicê lê belê. Wextê ku ji xwe ewle bê ku wê edaletê bike. Gava ji xwe ne ewle bê ku edaletê bike, na xwe bila yekê bê. Ya mesela zilamê te zinayê dike, zilamê te zinayê dike te bijî zilamê berda. Zilamê ku bi zinayê ve mijûl bê. Xwe ji wî zilamî bide berdan. Ew zilamê ku herê zinayê bike û êdî were malê ne ew pîsîtiya zinayê ew nexweşî ji zinayê çêdibe wê derbasî jinikê jî bibe. Ha carekê kiribê tobe kiribê poşman bûbê ew ya ne tê de lê wextê ku her tim zilam bi zinayê ve mijûl bê jinik bila li cem wî zilamî nesekinê. Bila xwe bidê berdan. Belê yanî pîrek timametî bezê xwe girê dim nahên zarok çêbibin guneha. Bavê min dibê hej min nake ma ji bo çi ya? Ya tu bi xwe zanî. Yanî çima bavê te hej te nake? Tu biya wî nakê, tu li ber dirabê, tu qedr û qîmet û xatirê wî nagirî helbete hej te nake. Bavê wilo bavê zina dibê bila zaroka min bê bav nemênê. Ya ew bavê wilo pîs wê zaroka xwe jî pîs bike. Bavekî wilo bi zinayê ve mijûl wê çi bavîtî dî ji kurê xwe re ke? Wê çi edeb û terbiya dînî wê bidê wî kurê xwe, wî zarokê xwe? Yê za kurekî weke xwe mezin bike. Avalê Mehmûd Malik Wala ez mesaja te fêm nakim li qusirê nemêzêna. Birakî min heye 25 salî ye li ber me dirabê biya me nakê mamê çawa kir. Di xwe tane wî hîdayet kê. Divê li mêjê xwe hero nakim. Hineka dikim hineka nakim. Ya li mêjê xwe her tim bikim. Ma hero sê dana sê wexta min xwarinê naxwî. Ê de naxwe xwarina xwe jî carê nexwe. Du roja sê roja xwarinê nexwe peyra ser hev wa qeza bikim. Çê dibê? Naxê ya mêja xwe dibê ku tu di wextê wê de bikî. Hevalê Mahsum ji Midyatê ser çava. Hevalê gotiye behsa helalkirin û nehelalkirinê bike yanî çawa min fêm nekir pirsa te. Belê gelî temaşevan deka bila temaşevanê me zêde bin. Em hindik in. Temaşevan em 40 hebin. 40 heb em hindik in. Wilo car carna telîka xwe li ekranê bidin. Teliya xwe pê li ekrana telefonê bikin gelî temaşevana. Şîfaya manewî aleykum selam ser çava hevalê Mahsum gotiye ma tu ji ku direyî ez ji gundê Xelîlayê me Kerboran. Bajarê Mêrdînê heval. Dibê li mêja sibê zehf li min giran dibê. Ya ji xwe xêra mezin jî ev e li mêja sibehê ya. Xêra mezin jî di mêja sibehê de ye. Watê ku li te giran bê naxwe xwe kontrol bike, tobe bike. Naxwe di îmana te de, di îslama te de pirsgirêk heye. Yanî temaşevan e. Misliman divê ku ji limêjê re ne giran bê. Ew mislimanê ku limêj pê giran werê, emr û fermana Xwedê Teala pê giran werê. Mesela pîrek xwe nanuxmênê, nuxmandin lê giran e. Wilo bi eşq û keyf xwe nanuxmênê, di îmana wê de pirsgirêk heye yanî. Belê gelî temaşevan e, me got em ê derbasî sûretê Îsra bibin. Guhê xwe bidinê de miza Rebbê alemê çi dibêje. Bila xêra we bê parve bikin, em ê êdî derbasî pirsê we bin. Dibê la tec'al ma'allahi îlahen axera feteq'ude mezmûmen mexzûla. Rebbê alemê di sûretê Nûr ayeta 20 û sûretê Îsra ayeta 22 de dibêje digel Allah Teala ti îlahekî din negiran. Yanî îlahtî ji Allah Teala tenê re ya. Heqê îlahtiyê ji Allah pê ve nede kesî dî. Dem dibê la îlahe îllallah. Ji Allah pê ve îlah nînin. Mana îlah yanî ew ê ku qanûn û nîzama çêkê, emr û fermana li me bike û em jî emr û fermanê wî re îtaat û teslîmiyetê bikin, ha ji viya re tê gotin îlah. Ev îlahtî Heqê Allah Teala tenê ne heqê ti kesî diya. Wexta ku tu ji xeyrî Allah îlah ne din tu qebûl bikê ji xwe re, heqê îlahtiyê ji xeyrî Allah tu bidê hineke dinê, feteq'ude mezmûmen medhûra. Tê mêzênê ku vaya te ji rehma Xwedê werê dûrkirin û wê li zem û lewme li te werê kirin. Û dîsa berdewama ayetê gelî temaşevana, Ve qeza rabbuke ella te'budu illa iyyah. Rabbê te emr û ferman kiriya ku ji wî pê ve ji ti kesî dî re îbadet nekin. Naxwe îbadet divê ku ji kê re bê? Ji Allah Teala tenê re bê. Mane îbadet çi ya? Ne li mêj û rojî tenê. Mane îbadet yanî tişta ku Xwedê gotî bike bike ya ku gotî neke neke. Got tu Emr û fermana kê? Got tu emr û fermanê kê qebûl bikê, îtaat û teslîmiyetê tu ji emr û fermanê kê re bikê mana got te wî kire qanûnê, te wî kire îlahê xwe te jê re îbadet kir. Ha divê got ji Allah pê ve em îbadet û taat ji ti kesî dî re nekin. Ve bil walîdeynî îhsanen û ji dê û bavê xwe re jî Xwe Teala emr kiriye gotiye qenc bin. Belê. Belê van hevalê ku ji me re diyarî şiyandin mala wan ava Xwedê ji wan razî bê gelî temaşevana halo dibê sebebê ku dikevê keşfetê de canî yayîna me bela bibê dikevê keşfetê de bibine alîkar jê re û car carna telîka xwe pêl ekrana telefonê bidin mala wan ava Xwedê ji wan razî bê. Naxwe Rebbê te çi emir kiriya? Emir kiriye ku ji wî pê va. Îbadet û taet û teslîmiyet ji emr û fermanê tu kesî re newne kirin. Yanî emrê Xwedê ser emrê hemû kesî re ya. Emrê Allah Teala ser emrê dewletê re jî ya. Yanî gava serok û mezin û padîşah û siltanê dewletê jî tiştekî ziddî emrê Xwedê ji te re bêjin, divê ku em bi ya wî nekin. Emrê Xwedê ser emrê hemû kesî re ya. Û dîsa Rebbê te emir kiriye ku ji dê û bavê xwe re qenc ba. Ji dê û bavê xwe re gotiye qenc ba. Qencî û başiyê ji wan re bike. Îmma yeblugenne indekel kîbera ehaduma û kîlahuma fela tequl lehuma uffîn. Heger li cem te her du yan yek ji wan bi pîrîtî bigihîjin te, yanî tu dê û bavê xwe yekî ji wan yan her du li cem te pîr û kal bibin, ji wan re nebê of jî, nebê wela ez aciz bûm. Mêzina gelî temaşevan li vê di nuqteke zeh muhîm heye di vê ayetê de. Divê ku dê û bavê te li cem te pîr bibin. Ha naxwe heq e ku dê û bav Heq e ku dê û bav li cem zarwê xwe bimênin kal û pîr bibin. Ne bi tenê bin. Ê niha însanê vî zemanî zarwê vî zemanî dê û bavê xwe qebûlî cem xwe nakin. Yan ta bêjin huzursiz e vê. Dibine mala huzur tê dibê huzurê vî. Ji bo kal û pîra tê dewletê. Ji kal û pîra re malek çêkiriya. A ji va re dibê ku ev dêwbav li cem zarwê xwe mezin bibin. Em çi dikin? Em dêwbavê xwe tavêjin. Wa bi tenê dihêlin. Ji xwe bûk qebûl nake. Dibê bila zî bi tenê bim. Bila dê û bavê te ne li cem min bin. Û kur jî dê û bavê xwe qebûlî cem xwe nake. Ew jî îstiraheta xwe xira nake. Ka min vî hevalî qebûl kir. Nexêr ev bîtcoîn heram a. Kî jî bêjê ew derewa dike. Ne weke wî ya. Bîtcoîn ne helal a. Heram e guneh a. Yani temaşevana. Belê. Divê guaz lêkê helal neke ma çawa ya gava tu lê helal neke tamam tu xêr ji te re nîna û ew însan tamam wê cezayê xwe bûrêne lê tu feyde li te nabe. Lê Xwedê got lê helal bike wê Xwe Teala xêreke mezin bidê te û ew însanî ji xwe re ji ceza xilas dibe. Belê heval Xwedê ji te razî be ji bo va diyariyê te va peqlewê te vê serê sibehê vê şîraniyê te ji me re dişênî. Mala te ava. Mesela Bitcoin çima haram a? Perekî xiyalî ye tamam. Ev Bitcoin perekî xiyalî ye. Perekî wilo ye texlîtekî qumarê faîzê ye. Ana got tu şîfra xwe winda bikî. Tê herî wî perê ji kê bixwazî? Çû. Tu zanî li kîjan dewletê ye? Tu zanî destê kîjan şirketê de ye? Tê herê li pey kê bikevê? Tê kê bidê mehkemê? Tê çilo kê? Tê çawa kê? Ya wana mafyakek jî çetekek jî perê te bixwê tu zanî ku kî ya. Filan mafya, filan çeteyî perê min xwar. Birin. Ez xapandim. Ê yaw ev bîtcoîn kî ye çi kesek e? Tu wê zanî? Ji mafyayê jî pîstir e. Tu çû, perê te çû. Heram e guneh kê nayê perekê xiyalî ye. Nexêr, faîz heram e guneh e. Yaw di TikTokê de em tişta qenc û baş bikin helal e. Lê tişta heram û guneh û fehş û çepelan bikin guneh e yanî. Nexêr, Bitcoin heram e. Gelê temaşevan bi xêra xwe me taqîb bikin. Me bişopênin, taqîbatên me bikin, bila xêra we bê. Belê dov me heram e, guneh e. Tamam rast e dibê mala hemû divê TikTokê de ne û TikTok heram e rast e. TikTok devereke pîs e, fehş e, çepal e. Weke qenalîzasyonê heramî û guneh û bêedebî bêheyayî tê re derbas dibin. Rast e. Ê mecbûr e mala we ne vê dirê dunya alem di nav vê pîsîtiyê de di vê TikTokê de tişta fehş û çepal dibêjin. Ê mala jî têne vê dirê ayet û hedîsa dibêjin, îslamê dibêjin deqene berê însana vegerên ji ser wa guna. Ma em weke wa kesa di vir de tiştê fehş û çepal û pîs nakin. Ji xwe heqe ku mala di vir de bin. Mana xwe bila mala di kû de bin. Însan hene kû de dibe ku millet li kû derê bê mala alim li pey wa herin îslamê ji wan re bêjin. Fêmû? Ê wekî ku pîs a, îşê te li vê dê çi ya? Vaye tu dibînê mala qenciyê dibêje, ê tu çi dikê? Eger tu jî li wa guhdarî bikê baş a û tu li wa guhdarî nekê tu herê li tişta pîs temaşe bikê aydê hingî tu gunehkar dibê. Dewme di laşê miho de hebe heram a li mêj çêdibe yan çênabe. Yaw dewme hebe li mêja te çêdibe lê dîsa guneh a. Yanî dewme guneh ne ji bo li mêjî em dibê guneh a. Lê welew li mêj çêbibe welew li mêj çênebe. Dewme ew deq ew nexşik bi laşê te ve hebin heram e guneh a. Lewra ew dewme perde nagirê, ser goştê mihov perde nagirê. Êdî destmêj çê dibê, cenabetî ser mihov dirabê. Amanê Ferhad, ana di çarşiya de, di sûk û bazara de pîrekê rot û tazî tijena. Wata ku îşê te mecbûrî çêbû temam here nava bajêr, here îş û karê xwe bike. Lê bi riza xwe, bi xwesteka xwe li wa pîrekê rot û tazî nemêzêne. Bê hemdî te çavê te bi wa bikeve, guneh ji te re nîne. Lê tu bi riza xwe û bi xwesteka xwe tu li wa mêzênê heram e guneh e. Ne mecbûrî bê dernekeve nava bajêr. Ji bo ku tu bi çav wa pîrekê rot û tazî bêedeb û bêheya tu nekevê. Ê ne pîrek tenê bê edeb a. Ê mêrê wê ew mêrê xwe pevre ne. Ma mêrê wê wê nabînê. Ma ew bab keça xwe nabînê. Ma ew zilam jina xwe nabînê ku jina wî rût û tazî bi wan tayta. Bi wa taytika derdikeve derve û dinya alem jina wî dibînê. Ê ew zilam jî weke jina xwe bênamûs û deyyûz e. Wextê ku ew zilam di çarşiyê de bi çav wa pîrekê tayt wilo rût û tazî gînîk çiplaq a bi cilin lê rût û tazî ne. Wextê ku ew zilam bi çav wa pîreka dikeve ma şehweta wî tehrîk nabe. Belê îştîha wî naçe ser wa pîreka belê. Ê eynî wilo wextê ku jina te jî derdikeve ê hinek wilo li jina te jî dimêzênin. Jina te jî şehweta wa tehrîk dike. Ey zilam tu çawa qebûl dike ya? Belê ev turnîk murnîk çênabe. Turnîk qebûl nabe. Dibê ku cil dirêj bin. Kirasekî dirêj li xwe bike. Belê dewme hebe li mêj çêdibe. Lê dîsa guneha dibe ku tu tewbe bike û Hevalê Siyabend Hevalê Siyabend gotiye hema tu li pey perayî tu derewa dikî. Te fêm kir? Tu çi zanî ez li pey pera me? Ê hema welo bila wilo bila weke te bê tu çi zanî? Tu bi nava min tu bi dilê min zanî. Rebbê alemê bi min zanî û ev xwe zanim. Ez vê weşana zindî çê dikim. Niyeta min çi ye? Ewil Allah Teala bi min zanê û ez bi xwe zanim. Tu çi bi min zanî? Niyeta min dinya bê, niyeta min ji bo Xwedê bê tu çi bi min pê zanî? Ê? Hevalê Ayaz, ka me carê kontrol bike. Carê bikeve canî yayîna min de. Ka mêzêne bê ez çiqas ez çiqas pera qezenç dikim tê ji xwe re li wê dê bibînê. Tamam heval. Însanê ku mo nas neke mo zannê nebe. Wate ku derdê min pere bane ez ê niha qedrolî îmam bama. Ez qedrolî îmam bûm min qedroa xwe avêt. Min kir ku qedro ji min werê standin. Niha rehet rehet memûrê dewletê hemû îmam û hemû memûr heyvê ne pê şeş milyar pere meaş distênin. Ez beriya niha pê şeş sala ez jî mala bûm qedrolî bûm. Ê min kir ku qedro ji destê min hate derxistin. Got derdê min pere bana ez ê rehet li mala xwe rûniştî bama her hey min ê çûbana şeş milyar pênc milyar perê xwe min ê standibana. Ê îda ez ê dev ji wa merdim ê li vê de pey va çend qurûşê TikTokê bikevim. Ê va sanatçiya va şerqîciya va pîrekê bêedeb û bêheya di TikTokê de di şeveke tenê de deh milyar, 20 milyar, 50 milyar pere distênin. Û tiştekî bi zad û menfîet ji milet re nabêjin. Ji fahşatî û çepalî û xeberê pîs pê ve tiştekî nabêjin. Hûn ji wan re hûn nabê, hûn ji wan re hûn tiştekî nabêjin, lê li vê dê malakek tê we'za dike û naxwaze jî xelk ji ber xwe heke tiştek şiyandin şiyandin, hûn dibê hûn sed dûvikî pê ve dikin. Belê Bitcoin heram e gelê hevalan. Ya me ne heqaret pîreka kiriye pîrek xwe rût û tazî dikin. Îmam çi bikin? Îmam bêjin pîreka rût bê em bê wela bi edeb û terbiye ya. Got edeb û terbiye heya û fêhtî hevana xwe rût û tazî nedikir û dernedikete derve. Mêrê wê namûs pê re hebana musade nedikir ku jina wî xwe rût û tazî kê û derkeve derve. Ewan pîrekê gînik çiplaq. Gînik çiplaq. Yanî a bi cil in lê rût û tazî ne. Pêxember aleyhissalatu vesselam dibê laneta Xwedê li wa bê. Ewane bêhna cenetê jî nakin. Yanî heta cezayê xwe nebûrêne naçine cenetê. Ez mana xewna nizanim gelî temaşevan li qusurê nemêzênin. Nexê dibê ez li yek yek dibê ma ez li mêjê xwe hemû ser hevdû bikim ma çawa ye. Ê de naxwe serê ştê firavînê û şîvê hemû ser hev bixwe. Fêm bû, taştiya xwe, firavîna xwe û şîva xwe hemû ser hev bi yek carê bixwe. Qeza bike. Çêdibe? Na. Her xwarinek di wextê xwe de baş e newlo. Her limêj di wextê xwe de ferz e. Gelê temaşevan bi xêra xwe parve bikin. Divê navê ne axiretî bê. Yanî navê nexweş divê ku miho ser xwe bibe navekî nexweş bê guneh e yanî divê ku miho wî navî ser xwe bavêje. Navekî qenc li zarokê xwe bike. Qirêdî faîz e heram e. Gelê temaşevana belê Ferqa dibê ma li mêj û xwarin ma weke heve. Çawa ne weke heve? Her tiştekî di wextê wê de tê bidê. Xwarin di wextê wê de, li mêj di wextê wê de. Rebê alemê dibê li mêj li ser we ferz bûya, ferzeke xwedî wext. Yanî di wextê wê de ferza tu bikey. Ya dovîz, hevalê Qadîr. Yanî dovîz ne heram e yanî tu perê xwe girkê, hûrkê ne heram e lê li ser banqê tu çêkî. Guneha. Ew perê te di banqê de ne, banqa wa perê te ji xwe re şixulênê. Gelî tema şevan el qusûrê nemêzênin. Hinek ji we kamerayê ji min re dişênin. Înterneta min e zeîf a. Gava ez mêvana tênim deng qut dibe. Yek dibe ma taxût çi ya? Bes e gelî tema şevana. Divê ku em taxûta nas bikin. Taxût ewan kesê ku di kufrê de heddê xwe derbas kirine. Taxa yanî li ser erda Xwedê qîma xwe bi qanûna Allah Teala nayênin, qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê qebûl nake û li hember qanûna Xwedê, li hember şerîeta Xwedê, li hember anayasa Xwedê Teala yanî li hember Quranê qanûneke dî çêke, laîqiliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm û berê însana bide wê qanûnê ew dibe taxût. Divê ku em wana red bikin, divê ku em wana înkar bikin. Fêm bû gelê temaşevanan? Erê. De bila xêra we bê me de em 200 hebin. 200 û tiştekin. Her yekî ji pênc hevalê xwe re bişênin. Paylaşma bikin vê canlı yayınê. Û car carna teliya xwe li ekranê bidin. Em 190 in. Telîka xwe ka bi hev re, telîka xwe li ekrana telefonê bidin gelî temaşevana bila xêra we bê, parve bikin. Ya mezin yekî navê xwe kiriye pîskopat. Ya heval ma tu çima navê xwe didênê pîskopat? Ma pîskopatîtî tiştekî xweş e. Ê? Mana par vekin yanî paylaşme bikin. Yanî canlı yayînê ji hevalê xwe re bişênin. Ha gelê temaşevanan. Vî hevalê Murat ji me re diyarî şandin mala wî ava û hemû hevalê ku ji me re diyarî şandin mala û tev de ava Xwedê xêra û qebûl kê. Baş e halo û canlı yayîna me dikeve keşfetê de û me taqîb jî bikin me bişopênin bila xêra we bê. Gelê temaşevana em ê ayetê xwe berdewam bikin. Mesela meseleke dî ez ê ji we re bêjim gelî temaşevanan. Adetekî zehf pîs û çepel di welatê me de heye. Çi dikin? Bûk û zava şeva ewil nobetê gol wa digirin. Ev tiştekî zehf pîs û çepel a. Adetekî zehf pîs a. Li vî welatê me li nav gelek welata jî heye. Bûk û zava Şeva ewil nobetê li wa digirin. Ka bê ma wê têkilî bi hev re bikin yan na? Ev zehf guneh a. Tiştekî zehf çepel û pîs û genî ya. Pey re dibê ka wî potikî wî kincikê bi xwîn, xwînê şanî malbata xwe dikin. Yaw ev çi ye yaw? Ev çi adet a? Ev tiştekî zehf çepal û pîs a. Mêrdina, tiştên navbera jin û mêr de ancak jin û mêr zanibin. Û xilas. Yaw çawa rabê xwînikê, xwînê şanî hineka bikê? Bavê xwe, diya xwe, hineke dî. Ê êdî xwîn nebê çi yanî? Mana êdî çi ye yanî? Çi mesela xwînê ye? Yaw wexta ku ew bûk û zava ew kurik û keçik wextê ku ew kurik û keçik zanibin ku hinek li pişta derî guhê wa li ser wa ya yaw weke ku bikevine sinavê de. Te dît însan dikevine sinava ehliyetê de dikevine sinavê unîversîte wa de berê zanin lê heyecan digirin îdî di sinavê de Zanebûna xwe hemîkî ji bîra dikin. Puanekî hindik distênin. Yaw ev kurik û keçik, tu mazeretê wa, tu seqetiya wa, tu filanê wa, tu nexweşiya wa nîna, lê goj a fêtokî ne, ey dikin, şerm dikin, wextê ku êdî zanibin ku hinek li pişta derî li wa guhdarî dikin. Rebena weke ku di sinavê de bin, di heyecanê de bin. Ava ew êdî nikarin ji xwe westandîne, betlandîne heta derengê şêvê. Li duyin salonî li vir û dera dinê westahana sibê heta êvarî westahana Rebena a betlandîna û zaningo xelk jî li pişta derî guhê wa li ser wa ye êdî kurik ji mêranî dikeve keçik ji jinîtî dikeve êdî nikarin wî îşî pevre bikin nikarin têkiliya cinsî pevre bikin êdî wê sed bêbextî li wa bikin wê bê wela ev kurê hey nemêr a ev keçika he nizam çilo ye. Ya guneha heram e ya wilo nekin yaw. Ev çi adet e yaw? Tiştê pîs û fehş. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe me taqî bikin, me bişopênin. Taqîbatên me bikin. Naxwe dê û bavê te heger bi pîrîtî yek ji wan yan herdu bi pîrîtî li cem te gihan, ji wan re nebe of jî û li erza wan neda û berî wan neda û gotineke bi qenc û xweşik û spehî ji dê û bavê xwe re bêja û wexfiz lewme cenahe zulli mîne rehmetî û baskê şefqet û merhemetê ji dê û bavê xwe re deyna. Û bê ya Rebbî rehma xwe li dê û bavê min bika, bê çawa wa jî bi zarokatî şefqet û merhemet ji min re kirin. Belê. Û dibê we atî zel qurba heqehu. Xweyî aqrebaya jî heqê wa bide wan. Hevalê welat, Xwedê ji te razî be ser çavan e ji bo va diyariyê te û va gulê te ser çavan e ehlen wesehlen. Belê gelî hevala gelek heval dibêjin ev saeta xutbê ye ji me re hê saeta xutbê hê maye û wekî dî ji xwe ez naçime xutbê. Wela hûn zanibin gelî temaşevanan ê min ez naçime xutbê. Naxwe xweyî aqrebaya heqê wa bide wan, heqê miskîna bide wan, heqê rêwengiya bide wan wela tubezzîr tebzîren û malê xwe îsraf neke. Malê xwe virdewê de bela neke. Di tiştê pûç û kelevajî de bela neke. Lewra ê ku malê xwe virdewê de bela dikin, avana birayê şeytan in. Mezê Xwe Teala dibê Innel mubezzirîn kanu îxwane şeyatîn. Dibê heçî îsrafçî ne, yê ku îsrafê dikin û malê xwe virdewê de bela dikin, avana birayê şeytên in. Ve kane şeytanu li rabbîhî kefûran. Û şeytan ji Rabbê xwe re nankor bû. Fehmû gelî temaşevanan. Êdî dibê ku carna feqîr û miskîn û yetîm û rêwengî hatin tiştek ji te xwestin û nîne vê kêlîkê mal di destê te de nîna. Dibê wexta ku te tiştek neda wan, tu li benda ka heta ku Xwedê bidê te. Ji wan re dîsa gotineke xweşik û spehî ji wan re bêje bê wela filan kes niha bi min re nîna. Yanî hebana ser serê min ser çavê min nêda bane wel qusûrê nemêzin wela niha tişek destê min de nîna. Yanî bi xweşikatî wa vegerêne. Fehmû gelî temaşevanan. Û destê xwe yekcar negire ne tima û bexîl ba. Mezene însan ne ne bi timamî bila destgirtî bê û ne bi timamî bila destvekirî bê. Bi timamî destgirtî jî bê î bexîl bê tit ji destê wî naçê wilo jî pîs a û bi timamî destê xwe vekê hema malê xwe xerc bikê xerc bikê ew jî ne baş a. Orta, di nîvê herduwa de. Rebê alemê dibê ne bi timametî destê xwe bigira yanî got bê wela bexîl û tima ba tiştek ji destê de dernekeve ne wilo jî ba û ne bi timamî destê xwe veka. Bi timametî destê xwe neveka. Yanî malê xwe hema bela neka bela neka. Lê hingî Tê lewmel te werê kirin, yanî gava tî bexîl bê destgirtî bê, wê lewmel te werê kirin û ez tê got tu bi timamî malê xwe bidê jî tê çi bê? Êdî tiştek te re namêne êdî tê hewceyê xelkê bibê. Yaw ne tima ba û ne yekcar malê xwe bela bika. Êdî wê çawa bê? Gava tu tiştekî destê xwe de nehêlê êdî tu mecbûr î herê ji xelkê bixwazê. Ê yaw xwestin ne baş e. Şevîn. Yanî ho navê keçika xwe dêne Şevîn. Baş e. Şevîn ne navekî xirab e. Yaw mana xirab got tê de tune bê tamam. Êdî bi kurmancî bê bi çi navê ferq nake. Yanî navekî xweş manawî bila xweş bê zarokê xwe deyna ferq nake. Hava gotiye çima tu naçe camiyê? Ez çime camiyê? Lê ez înê naçim. Ez roja înê naçim. Were were ba min ez ê ji te re bêjim. Tamam. Dibê min hinek perê xwe di banqê de hiştine ji bo ku carê fatura xwe razênim. Ya wela heta mecbûrî bê mo perê xwe di banqê de nerazênê lê hal vêya goyî dî tu bê ji bo faturê tiştekî hindik mo ji bo faturê hilênê de qena tu neçê bajêr filan bi rehetî tu fatura xwe razênî înşallah dibê gere tiştek çênebê. Ya ji bo vê qendîlê rojî ke ozel nîne yanî ji bo vê qendîlê min ho rojî nagirê. Ya tu rojiya sinet digirê bigire yanî her ro rojiya sinet bigira. Lê ne ji bo qendîlê ji bo wî qendîlê rojî girtin nîne. Fêm bû gelî temaşevanan. Naxwe vê ayetê me çi yê fêm kir? Sûretê Îsra ayeta 29 dibê ne destê xwe bi timamî bigira û ne bi timamî veka. Erê. Wextê ku tu bi timamî destê xwe vekê yanî tu destê xwe bigirê Navî hevalê Cemû. Xwedê ji te razî be ji bo va diyariyê te. Rabbê te riziq fereh jî dike û Rabbê te riziq teng jî dike. Ji kê re bixwazê rizqê wî fereh dike û kê jî bixwazê Rizqê wî teng dike. Lewra Xwe Teala bi ebdê xwe dizanê û hemû tiştî dizanê. Û dîsa gelî mislimana wela teqtulu ewladekum xeşyete imlaqin zarwê xwe ji tirsa feqîriyê nekujin. Em rizq didine we jî û didine wa jî. Em rizqê zaroka didin. Em rizq didine we. Ne got min rizq didine wan. Hevalekî ji me re qemera şandiyê li qusûrê nemêze wela înterneta me zeîf a. Gava em mêhvana qebûl dikin êdî deng qut dibe gelê temaşevanan. Me çi digot? Erê ha niha gelek kes diçin zarokê xwe kurtaş dikin, kurtaş. Yanî zaroka wa bi wa re yek mehî, du mehî, sê mehî ya çi dikin zaroka xwe diçine textor kurtaş dikin bê bila zarok çê nebe. Yan textor ji wa re dibê zaroka we seqet a, vê zarokê newêne bila newê dinyayê. Ê çi dikin zaroka xwe dikujin. Mêzên ev heram e, guneh a. Dibê em nikarin zaroka xwedî bikin. Em nikarin li wan mêzênin. Ya zehf guneh a. Ya Xwedê Teala dibê em rizq didine wa jî û didine we jî. Ma win zarokê xwe xwedî kin. Nexêr. Dibê zaf kul û derdê min hene. Ez jî bi hemle me û zilamê min jî zulmê li min dike ji min re dua bikin. Xwedê Teala alîkarê te bê, Xwedê Teala te muhafaza bike, te bistirêne. Sebir bike. Xwedê Teala înşallah deriyê xêrê ji te re veke û Xwedê Teala wî zilamê te jî hîdayet bike û islah bike û tirsa Xwedê bikeve dilê wî de înşallah. Sebir bike Xwedê Teala alîkariyê te bê û hemû kesê weke te. Lewra dibê kuştina va zaroka xetake mezin e, xetake mezin, gunehekî zeh mezin e. Niha me gelek bihîstina, çûne textor, textor ji wan re gotiye zaroka te seqet e, vê zarokê ji ber xwe bike, bila ne wê dinyayê. Evî dêwbavî jî gotiye heyra ez ez qebûl dikim. Zaroka seqet jî bê daina Xwedê ye, hediya Xwedê ye. Ez hediya Xwedê ser serê xwe, ser çavê xwe qebûl dikim. Piştre ew zarok hatiye dinyayê sip û saxlem. Ti kêmayê wê nînin. Textor virra dike. Yan welew 100% textor rast jî bêje ew zarokî seqet bê. Ultrasonê filîm milîm bikişêne ku zarokî seqet jî bê, dîsa nikarê wî zarokî kurtaj bike wî bikuje. Fêm bû? Ya ma naxwe êdî zarokê seqet ha niha di dinyayê de ha niha gelek însanê seqet hene naxwe em wa bikujin. Niha zî sib û saxlema min trafîk qeza derbas kir. Ereba min qulibî qeza bû ez felcî bûm ez seqet bûm ê naxwe êdî bila min bikujin. Ma me seqet e. Ya Xwedê Teala xwestiye ku ew seqet jî were dinyayê. Îşekî wî jî hikmeteke wî jî helbet heye. Elhamdülillah. Gelî temaşewana bi xêra xwe paylaşma bikin, paylaşim û taqîb, taqîbatên me bikin. Taqîbatên me bikin gelî temaşewana. Mezene vayeke dijî dibê textor ji hevala min re jî gotibû zaroka ta seqet a wiha na zaroka wî sip û saxlem e. Mezene gelekê wilo me bihîstine ha. Ha wê rojê camêrekî li Manîsayê eslê xwe Mêrdînî ya î ji Mêrdînê Qiziltepa ya û li Manîsa dimênê li min geriya. Emrê wî dora 45 wan deraya li min geriya ji min re got got wela zarokeke me çê bûbû di mehî sê mehî bû û em çûne textor, textor ji me re got zaroka we seqet a vî zarokî ji ber xwe bikin. Got min got ma qey Xwedê nedîtiya. Ma kê ew zarok danî wê derê? Ma ey textor te ew zarok daniye wir yan Xwedê danî? Got wela got Xwedê. Ê got min got piştî got Xwedê danî bê wê derê. Xwedê Teala hediya wî ya daye ma me qebûl e. Seqet jî bê bila were dinyayê. Got bû çarmihî pêncmihî got dîsa textor ultrason dikir. Ya digot wî seqet a, digot bêhvla wî nîna, piyê wî nîna, werhasil lingê wî tuna. Ya got min got î çi jî bê ez qebûl dikim. Got peyra Xwedê Teala zarok da me û di xewnê de jî got wilo min xewn jî dît got tê navê vî kurê xwe dênê Muhammed Mustafa. Got êdî ji wê dê min fêm kir got kurike jî got di ultrasonê de belî nedibû. Di ultrasonê de textora fêm nedikir ka kurika an keçik a. Got ji bo ku min xewn dîtibû, di xewnê de ji min re gotibû tê navê kurê xwe dênê Muhammed Mustafa. Got min jî min ji textora min digot kurik a. Xwedê Teala kurik daye ma. Got textor ya digot ma tu çilo zanê pane vaye ez ultrasonê dimêzên me tiştekî fêm nakim. Demek her carê ultrason rastî nabêjê. Cana virra dikê. Ultrason jî virra dikê. A goyî dî zarokekî Xwedê Teala da ma û sip û saxlem. Û goyî dî min çû şanî textor kir got min got de textor lê mêzêna. Ka lê mêzêna bê ma seqetî heya nîna. Got na wele tune. Ya ya welew seqet jî bê ma naxwe min wî bikuşit. Û dîsa Rabbê alemê dibêje sûretê Îsra ayeta sih û dudua dibê wela teqrebu zina nêzîkî zinayê nebin innehu kana fahişeten we saa sebîle lewra ev zina tiştekî fahş û çepal e û rêke pîs e. Belê. Ev nazar boncikî, çavşînk bi mala de, bi ereba xwe ve dibêje daleqênim, heram e, guneh e. Yaw ew camik, ew cam, yaw cameke bêrih e yaw, feyda wê ji wê re nîne, wê çilo feydê bidê min? Tu karê rajê wê camê bişkênî, kevirekî pêlekê pêlekê bişkênî. Dêniyê dêniyê tu bişkênî. Ew cama ku feyda wê ji wê re nebe, wê çilo feyda wê ji min re hebe wê min muhafaze bike. Yaw kar û zerar bi Allah Teala ye. Fêm bû? Belê gelî temaşevana xêra xwe taqîbatên me bikin, me bişopênin, taqîb bikin. Îram Vega Îram navê welatekî bû. Navê welatekî bû ew jî Xwedê Teala dibê me wa bire hilakê ji bo ku îman û bawerî nanîbû. Navê wî welatî ye bi rastî yanî mo navê zarokê xwe nedêne Îram çêtir e yanî. Kerem kin ê go herin oxir bê ji werin. Ya ma çima guneh ana el vê dirêj pîreka re weazat dikim. Ma min tiştê fehş û çepal û pîs negotina. Ya hinek canlı yayîn hena zilam in û pîrek in tiştê fehş, tişta çepal xeberê pîs dibêjin û bi hezara, 2000, 3000, 4000 li wa temaşe dikin. Hûn ji wa re tiştekî nabêjin. El vê dirê weazat dikim tu dibê wela guneh e tu çima weazat dikê pîrek li te guhdarî dikin. Ê ma min tiştê fehş û çepal gotina. Ê? Elhamdülillah, elhamdülillah. Nexêr heval ez naçime vê saetê roja înê ez naçime camiyê. Ez va wextê dî diçim lê ez saeta înê de ez naçim tamam. Gelî hevalan. Ha Korona aşî emanet emanet vê aşiya koronayê li xwe nedin. Yaw ev aşî dewletê kafira çê kiriye wellahî zerara wê heye û feyda wê nîne. Em lê ewle nabin. Yaw hê dermanê koronayê wan derxistiya û wan nexweşî dibê bela kir û wan îdî îlaca çê kiriye virra. Yaw ev saleke nexweşî nehatiye ma. Li vî gund û bajarê me ev saleke nexweşî nehatiye. Ev saleke dibê nexweşî û nexweşî pane nehatiye bi ti îxtiyarê me. Piştî ku van îxtiyarê me derziya koronayê, aşiya koronayê li xwe dan, mirin û nexweş ketin. Heta nasik û saxlem bûn, piştî vê aşiya koronayê nexweş ketin. Me bihîst gelek jê mirin, sip û saxlem bûn. Ti nexweşî bi wan nehatibû. Çûn derzî li xwe dan, piştî derziyê jin û mêr her du di navbera sê roja de mirin. Di navbera heftîkê sê roja de mirin. Fêmû. Dibê ku rojî negirim ka ez ê pera bidim ma çê dibê çê nabê. Heke tî nexweş bê temam. Tî îxtiyar bê kal û pîr bê temam. Divê me nan da mana cîranê xwe nestan ne bir got nanê me heye. Ew nanê we hebe jî hema cîranê te nanek ji te re anî qebûl bike ma çi dibê anî. Ê heye te jî te bistan dane û te dabane yekî dî. Divê sê rojan sê rojan ho rojî bigirê ma çawa ye? Belê her heyv 13, 14, 15 roja spî wate ku heyv li ezmana tam girover xuya dike ho rojî bigirê xêr e sineta. Belê gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja bi xêra xwe parve bikin. Me bişopênin, taqîbatên me bikin. Ya her tişt qeder e, zewac jî, hemû tişt jî qeder e. Ya mêzena. Yak dibê ez bavê xwe re naştexilim ma çawa ye? Guneha. Zaro nikare xwe ji bavê xwe dê û bavê xwe xwe bixeydêne. Tu çima naştexilî? Eger bavê te ne diriya Xwedê de bê di eliyê Îslamê de tiştê fehş û çepal û pîs bike ji bo Xwedê tu xwe jê bixeydêne erê. Lê tu ji bo çi tu xwe ji bavê xwe dixeydênî? Erê. Gelî temaşevana cana pirsine dî jî ji me tê kirin dibê ma pîreka got cenabet bê. Karê şîr bidê zaroka xwe an na? Belê karê şîr bidê. Pîrekeke bi cenabe ya û zaroka wê şîr heye dixwaze şîr bide zaroka xwe. Ma çêdibe yan çênabe? Belê çêdibe. Pîreka bi cenabet nikarê nimêj bike, nikarê rojî bigire, nikarê Quranê bixwîne û xilas yanî. Lê karê şîr bide zaroka xwe. Fêmû? Pîrekeke got heyza de bê. Yan jî welidî bê xwînan îfasê di çêl de bê. Li mêj nake rojî nagirê Quranê naxwênê destê xwe nadê Quranê lê karê dua bike, selewata bidê, mevlûdê bixwênê, aqîda îmanê bixwênê, zikir bike. Ev çê dibê? Zilamê wê nikarê navbera kaboka wê û navka wê destê xwe bidiyê de. Têkiliya cinsî nikarê pê re bike, heram a. Di navbera kabok û navikê destê xwe nikarê bidiyê de. Lê jin di heyza de bê karê bi zilamê xwe re bilêzî heneka bike lê zilam nikarê destê xwe bidê navbera kabok û navika wê. Tamam. Gelê temaşevana besa em ê li vê dê naberekê bidinê de. Ka em ê vî hevalî qebûl kin mayê bê çi. Wele înterneta me zeîf. Aman dayı bir külahla gidiyor bir külahla geliyor. Nasıl bir iş? Bugün cuma onda mı acaba? Dayı nasılsın? Ewil esselamu aleykum. Vay aleykümselam. Hacı. Belê kerem ke bêjim. Çavay baş Çavay. dayı. Başin hûn çawan in? Başin. Spas dikim dayı. Çetova derbas dibe işte. Baş e tu ji ku de yî? Dayı ez ê Pirsûsê me. Ey! Urfa. Urfa. Sur. Ser çavan ehlen ve sehlen. Pirsûs. Ser çavan. Ser rihê min dayı. Sen nereli Ka pirsa kerem ke pirsa xwe bikim. Çito? Pirsê te hebin kerem ke bipirsam. Anlamadım dayı. Bu, bu senin dilin ben abu, abu Kürtçe bizim Kürtçe'ye benzemiyor. Bu hangi Kürtçe dayı? Gelê xwişk û birayên hêja em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Înterneta me ji bo ku zeîf e wextê ku em mêvana tênin deng jî qut dibe. Ma ne besa gelê temaşevanan. Divê min tewbe kiribû ku ez çixarê nevexwim û îdî payre min dîsa çixare vexwar. Ya çixare heram e guneh dev jê berda. Terk bike. Bes vexwe. Mo strana bêjê ma guneha belê guneha. Ji xwe ku pîrek ji pêr zilama ve welew Quranê jî bixwînê dengê Qurana pîrekê herê zilamê xerîb pê gunehkar dibê. Êdî strana bêjê hê gunehtir a. Dengê xwe welew ne stran jî bê normal xeberdanekê bikê û dengê xwe nazik dikê heram e guneh a. Ê pîrek xwe rût dikê xwe tazî dikê wa qiyafetê teng wa tayt û mayta gînik çiplaqê xwe dikê Û strana bêjê ji zilama re heram e guneh e. Ji xwe êdî ev stran, stran ne wilo fehş û çepal û pîs hene. Got zilam jî wan strana bêjin guneh e. Fêm bû? Divê rih mora xwe berdê ma ferz e an ne nexê ne ferz e. Tu dixwazê berde yan dixwazê neberde. 13, 14 15 Şabanî. Mo rojî bigirê xêr e. Belê gelê temaşewana. Leka êdî bes e. Bi xêra xwe me taqî bikin. Ev 200 heb an em 200 hebin. Bi xêra xwe me taqî bikin. Ya çavreş. Çixare heram e guneh e. Temam. Çi qat tiştê ku zerarê bide bedena însanî, çi qat tiştê ku zerarê bide bedena însanî heram e guneh e. Ê ana çixara zirar e ne zirar e? Belê. Zerarê dê bedenê na belê. Zirarê dê malê mihov belê didê. Nexêr çixare heram e ne mekruh e. Ya hevalê borsa, borsa guneh e. Ev borsa çilo digerê, çawa çerxa wê çilo çêdibe em nizanin. Êdî ji ber vê yekê ya baş ew e ku miho têkilî wê nebe. Peyxember aleyhissalatu vesselam dibê el heya şu'betun minel îmanî. Heya şu'beke ji îmanê ye. Heya şu'beke ji îmanê ye. Îza lem testehî bê wextê ku tu fedî nekê hema tu çi dikê bike. Heya ji îmanê ya. Însanê ku îmana wî hebe wê fihêt jî bike. Kam li vê TikTokê mêzênin? Kurik, keçik, zilam, pîrek. Ya û hereket li wilo dikin ne heya bi ware heye, ne fihêtî bi ware heye. Jin û mêr di malê de vîdeo ne wilo çêdikin û tavêjine TikTokê deqene taqîbçiyê wa û begeniyê wa zêde bibin. Sirrê mala xwe ê navbera jin û mêr hemûa derdixine derva. Yaw heram e, guneh e, eyb e. Ana li ber mala me, li ber pencera me perde heye ne wilo? Mala hemû kesa de li ber pencerê perde heye nîna? Perde heye. Êvara çima perdê dine ber pencerê? Ê em bi deqana ji derve ve kes nava mala me nebînê. Kes me nebînê. Ê yaw êdî niha di vê TikTokê de em çi dikin? Sirrê mala xwe hemû tiştî bi kamerayê canlı yayınê digirin û tavêjine TikTokê. Odaka razanê yataq odesî, mutfaq, himamok, tuwalet ya û tiştê navbera malê ê jin û mêr û xwe û bira û keç û zarwa de hemû derdixine derva. Ya û sirr nemaye êdî, sirr nemana. Ne heya heye, ne fêhîtî maya. Ê ew perde çima li ber cama te ya? Wê perdê jêke bavêje. Piştî tu bi destê xwe, tu vîdeoa mala xwe, jina xwe, keça xwe tu dikişênê û tu tavêjê TikTokê de, ê naxwe wa perda jêke bavêje yaw. Ne heya dikin, ne fêhî dikin ya. Ne temaşevane ka zanim sehîkek av ji xwe re bênim. Ava min xilas. Gelê temaşevana bi xêra xwe me taqîb bikin. Me bişopênin. Pîrek va xizma. Divê ma got xizma bi xwe ve bike çawa ye? Guneh e. Çima? Ana got zilamê xerîb wê xweşikatiya te bibînê guneh e. Lê got tu ji mêrê xwe tenê re tu wa xizma bi xwe ve bike ne guneh e. Ê ana ev xizme mêrê te dibînê ya nabînê? Ji xeynî mêrê te zilam ne dî dibînin nabînin? Belê. Ê nexwe heram e guneh e. Xwe taret bê bila pîrek xweşikatiya xwe veşêrin. Kilê çavê xwe bê ez ji te re bêjim ew xizme bê. Go Gelek heval diyorum tu çima naçe camiye çima vê saetê tu ne li camiyê. Belê, gelê temaşevane bes e. Em ê li vê dê weşana xwe zindî bi dawî bikin. Mala we tev di ava. Bi xêra xwe me taqîb bikin. Me bişopênin, taqîbatên me bikin, hesabê me taqîb bikin. Ya her tişt ji pîreka re ne qedexe ye. Mesela zêr ji pîreka re helal e, ji zilama re haram e. Zêr, gustîla zêr, yanî tiştê zêr. Saeta zêr yanî zêr ji zilama re heram a, yasak a lê ji pîreka re serbest a. Ev yek. Cila hevrîşim, hevrîşim yanî îpek ji pîreka re helal e, serbest a lê hevrîşim ji zilama re heram a. Ev di du. Ez dixwazim gumlekê hevrîşim li xwe bikim îpek lê Rebê alemê heram kiriye ez jî li xwe nakim. Lê pîrek kalê li xwe bike. Pîrek kirasekî hevrîşim li xwe bike helal e jê re. Hine, zilam hine li destê xwe bidê heram e. Karê li pora xwe û riha xwe bidê lê nikarê hinê li destê xwe bidê. Lê pîrek karê hine li destê xwe bidê ne heram e. Ya û Xwe Teala tiştên ji zilaman re heram kirine, tiştên ji pîreka re û tiştên ji her duwa re heram kirine û tiştên ji her duwa re helal kirine. Esil Rebbê alemê ye. Rebbê alemê çi bike esil ew e. Hevalekî pirsiya ma heyvê tu ji vê TikTokê tu çikarî qezenç dikî? Yaw heval tu zeh meraq dikî carê canî yayînê min temaşe bike û ekran gorintiya ekrana vîdeoyê min bigira yan jî gava canî yayîn xilas bû li wê derê ne netîce xuya dikê. Her canî yayînê li min guhdarî bike gava canî yayîn xilas bû îdî li wê derê dibêjê ka min çi qezenç kiriya tê bibînê. Tu zeh meraq dikê tê bibînê tamam. Go Xwedê Teala qebûl bike ne heyvê deqek ke min e go canî yayînê dikim go li ba Rebê alemê înşallah qat qat Kara min qezenca min ew riza Xwedê ye ew xêrê ku Xwedê Teala bidê min. Qezenca min ew in. Ez çi qezenceke dunyewî ez pey nakim çavê min ne lê ya. Got çavê min lê bana min nedişt qedroa min ji min were standin ez ê niha malayê qedrolî ba me pê 6 milyar pere bi rehetî min ê standibana. Min qîma xwe bi wê qedroyê neanî min qîma wê min qîma xwe bi wê pê 6 milyar pere neanî. Temam. Derdê min ne pere ya. Îdî yê got min nas neke îdî malum her tiştekî her kesekî wê tiştekî bêje. Gelî temaşevana Welat bezê herê hûn dibê neça. Ê kam çawa bikin ê naxwazin naçin. Belê. Ê de naxwa pirsa bikin. Ez li gundê Xelîlayê Kerboranê mam. Bajarê Mêrdînê. Belê pîrek şala li xwe bikê welew şalê fereh jî li xwe bikê ne caiz e. Kêr nayê. Divê ku kirasekî, fîstanekî, çarşeveke fereh li xwe bikê. Wala înterneta me zeîf a. Boyaxa reş heram a. Lê ya va rengê dinê ne heram a. Elhamdülillah. Dibê ez rojê çar derziya li xwe dim ma rojî ferz e an na. Ya we nizanim bi te. Heger tu pê bêşê rojî dikarê negirê. Lê got tu pê nêşê ew nexweşiya te zerarê rojî jê nebînê Tê rojiya xwe girê lê wextê ku ji te re rojî te bêşênê negira. Belê heval gotiye ma tu naçê xutbê nexêr ez naçime xutbê hevalê Zibêr. Dibê ma mihot xortanî de bizewcê ma çawa ye. Ji xwe ya qenc û baş ew a kurik jî keçik jî hema kengî balix bûn û dilê wa û tamê wa li ser zewacê çêbû mihot kurê xwe bizewcênê keça xwe bizewcênê. Keça te got balix bû kete ergenlikê. Kurê te balix bû kete ergenlikê. Tamê kurê te li ser zewacê çêbû kurê xwe bizewcêna. Keça te balix bû xwest Tamê keça te li ser zewacê çêbû? Yek hat keça te xwest û bi dilê keça te be wê bizewicêne nebe keça min e biçûka, nebe kurê min î biçûka. Yaw her roj di mekteba de di televîzyona de em dibînin kurikê 14 salî 15 salî, keçika 14 salî 15 salî sevgiliyê wan hene dibine sevgilî ji hev re û bi hev re zinayê jî dikin. Axleb. Ji xwe di lîseyê ûnîversîteyê de zina ji xwe zehf e zehf e. Sevgilî ne. Dibine sevgiliyê hev. Ê wekî ku ê herin bi heramiyê zinayê bikin, ê bila bizewicin. Bila bizewicin. Erê. Belê Ehmed ser çava ji bo va diyariyê te ne ji te razî bê senya. Ji xwe vî zemanî zina bûye normal normal. Eşkere eşkere reklama zinayê tê kirin. Mesela di va televîzyona de, di va dîzî filîmiya de li hemû deverê bi ma sevgiliya te heye. Ma sevgiliyê te heye. Yaw sevgilîtî zina ye. Bê nîkah kurik û keçik bi hev re hevaltiyê bikin bê sevgiliya min e. Em sevgiliyê hev in. Ê çi dikin? Bi hevdû re xeber didin, li hevdû dimêzênin, dest didine hev, hindo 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 heta zinaya mezin jî çêdibe. Yaw derzî rojiya min naşkênê. Tu çi derziyê jî li xwe bikê rojî naşkê. Nexêr. Divê ez jî zewcandî me bi keçik nedî re biştexlim. Ya tu zewcandî bî tu ne zewcandî bî. Bê nîkah tu bi keçika re biştexlî kurik û keçik bi hevdu re biştexlin heram û guneh e. Divê ma ku ez yekê birevênim ma heram e an no. Ya ku yek keça te birevênê yek xweha te birevênê heram e. Keyfa te tê? Ê. Gelê temaşevana kamerayê hûn ji min re dişênin qusûrê nemêzênin înterneta min zeîf e. Gava ez mêvana tên me ser canlı yayînê du canlı yayîna çê dikin deng qut dibe. Nayê fehm kirin îdî li qusûrê nemêzênin. Erê. Meza Rabbê alemê di suretê Îsra ayeta hîjdeha de çi dibêje? Guhê xwe bidinê de. Dibê ve men kane yuridul acilete accelne lehu fiha ma neşau limen nuridu. Kesê ku dunyayê bixwazê kesê ku dunyayê bixwazê Yani îman newênê qîma qîma xwe îslamê newênê hema bê min dunya dixwazim. Tamam xwe teala dibê em ê dunyayê bidinê de. Ji kesê ku em bixwazin re em ê dinyayê bidinê de. Lê peyra Summa cealna lehu cehenneme yaslaha mezmumen medhura. Em ê cehennemê jê re gerênin em ê wî avêjine cehennemê de û wê lewmelê werê kirin û wê herê hilakê. Ji rehma Xwedê wê dûr bibê. Lê we men arade el axîre kesê ku axiretê bixwaze yanî ji axireta xwe re xebatê bike û ji bo wê bixebite û îman û baweriyê bênê a ev xebata wa wê were qebûlkirin em ê ji wa qebûl bikin. Yanî Xwe Teala dibêje ku dinyayê bixwaze em ê dinyayê bidinê de. Û yê ku axiretê bixwaze em ê axiretê bidinê de. Kî ji bo çi bixebite ew ê gihê netîca xwe. Erê. Dibê ji Almanyayê selamu aleykum aleykum selam. Siba roja xêra Îmam ho rojî bigirê an na. Yaw ne ji bo qendîlê. Ji bo yê qendîlê rojî girtinek nîna. Yanî ji bo vê qendîlê tu rojî tune yanî ji xwe rojî yanî tu rojî digirê bigire yanî ne ji bo qendîlê bigira. Erê. Lê ma çima zarokê min çênabin? Ya ew ya êdî em nizanin ew Rebbê alemê zanê. Erê. Belê gelî temaşevan ê ku bixwazê pirsê wan hebin piştî telefonê piştî weşana zindî ku min girt telefona jî pirsê xwe dikarin ji min bikin telefona xwe ji we re bêjim 0535 376 0908 535 376 0908. Ana sîstema ku xeyrî îslamî bê, dewleta ku yönetima wê anayasa wê ne îslamî bê, partiyê wan jî seçima wan divê ku em hûn nekin. Terefdariya yek partiyê jî divê ku em nekin. Lewra ew partî ne li gorî îslamê ne. Yek partiya li gorî îslamê nîne. Dewleta ku rejîma wê, anayasa wê ne Quran bê, layiqliq bê, demokrasî bê, komûnîzm bê, sosyalîzm bê, divê ku em partiye yekî jî negirin. Hemû partî weke hev in. Belê gelî temaşevana. Ez telefona xwe dîsa ji we re dubare bikim. 0535 376 09 08 535 376 0908. Hevalê Emrah ser çavar ehlen ve sehlen ji Almanyayê. Aleyküm selam. Suretê Nur ayeta nozdeha. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbê alemê dibêje. Dibe innellezîne yuhibbûne en teşî'el fahîşetu fillezîne amenû lehum ezabun elîmun fid-dunya vel axîre. Ewanê ku dixwazin ku fahşatî, zina, bêedebî, bêheyayî, çîplaqliq, rotbûn, tazîbûn bela bibe di nava wanê bawermenda de, ji wan re li dinya û axiretê ezabekî bi êş heye. Ka mêzênin ê ku zinayê reklam dikin, zinayê normal dine nîşandan, çîplaqbûnê, bêedebiyê, bêheyayiyê, bêşermiyê di nav însana de bela dikin kî ne? Ev dîzî fîlîmî, ev Turk sînemasiyê kevin, ev Yeşîlçam, ev tiyatro, ev dîzî fîlîmiyê niha, ev TikTok, di va TikToka, di va Instagrama de qilîbine wilo, vîdeone wilo bela dikin, kera bi guh dikin. Ê ku bîra wê fahşatiyê nabe jî dî dielime. Jev dielimin. Teqlîda hevdû dikin. Ji xwe bi hinek tiyatro hene tiyatro. Di televîzyonê de programê wan e weke Yetenek, ez ji te re bêjim Şovayir, ez ji te re bêjim Guldur Şov, ez ji te re bêjim dibê çok güzel hareketler bunlar. Û gelek tiyatroyê wilo hene hemû tiştê fahş û çepal û pîs in. Her tim reklama ji va TikToka. Fahşatî û zina û bêedebî bêheyayî dî reklam dike û bela dikin. Ha Xwe Teala dibêj wayê wilo ra ezabekî bi êş heye di dinyayê de jî û di axiretê de jî. Ya televizyona min nîne. Lê ez zanim. Elhamdülillah televizyona min nîne. Lê helbet min dîtiye madî ne guhê gê de ma. Lê helbet haya min jî heye. Ava TikTok li ber destê min e jî. Ez TikTokê de dibînim. Hemû tişt li ber çav min. Dibê zarokê min çê nabin ka min nivişta çêkin. Yaw bi nivişta zaro çê nabin. Tê dua bike ji Xwedê bixwaze û hare tedawî bibe li textor û dermana bigera, gava Xwedê xwest wê wî dermanî bike şîfa, gava Xwedê nexwest çê nabe. Bi nivişta, bi ziyareta, bi turba zaro çê nabin. Tamam gelî temaşevanan. Bila kes we nexapênê, perê xwe nedine kesî. Ê bê ka niviştekî ez ê çêkim hinka elqas pera. Virra! Evana vir in ya. Nexêr belê gelê temaşevana. Telefona xwe dîsa ji we re bêjim 0535 376 0908 535 376 0908 Mesela temaşevanê me li vê diran bêjin cana çina 200î baş elhamdulillah dîsa zêde ye lê van însanê bêedeb û bêheya kalwa mêzênin bi hezaran e bi hezaran. Bazara xelk wa temaşe dikin. Wala dî besa. Xwedê em vê dê dawî bikin besa gelê temaşe qusirê nemezênin. Divê mal Almanyayê nas nete mala hene nexêr ti nasê min mala nîn. Bimêne di xêr xweşî de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.